بله گهدارین هیجا جارک آدیجی سلاو و ریز جه هر کسی را نهاجی اندام ناوندا چاند هنریا ستیان نقشه میوان منم ماموستا زیر شنگالی و نوروس احمد بلیون گلک خیر هادنم که خوش بون هکایی رو باما بونم میوان به آوه کی زندیم به گهدارین خورابین ام کاربین به دنگ و استرانین و ام ایرو که خوشیه که با گهدارین خواه پیدا بگین ام خوازین زیده تر کارو خباته و ناز بگین پیش راجی استرانگی Tamam. Vakı hunji zanın pişti fermanê 2014 rastî fermanekê pir wisa berçavê dîniya alemê de fermanekê li Şîngalê li ser civakê me ez ê de hatibû meşandin. Piştî vî rizgarkirina Şîngalê de hêdî nû de avabûyînekê çêbû. Nav vî avabûyînê de jî ji bo gelê me ez ê dî dikaribûn ser bi îradeya xwe rêvebertiya xwe bikin. Ji bo vê jî sistemekê hatibû avakirin. Nav vî sistemê de jî beşa çand jî pir mühim e. Wekî çand hunerê stiya nexşe zaten ki stiya nexşe navekî jinekî pir dîrokî ye. Nav civaka me ezîdî de jinekê bihez bi hunerê re mijîl dibe. Ji bo temsiliyetê civaka me ezîdî jî bike taybet me vî ji bo saziya xwe me vî navê kiribû. Ji bo wî jî 2017 de me dest bi kar û xebatê xwe ye çand û huner me dest pê kir. 2017 hatta roja me îro jî em vî kar û xebatê xwe berdevam dikin, bihêztir dikin. Li belê li vir de pirsgirêkên helbet civakî henin. Dema hin nirxandina xwe de em pirsgirêkên civakî ku ji bo nêzîkatiya van çand û huner re çawa ye em vana binirxînin. Em dixwazin jînên ku işte ji bo çanda xwe yekî dûr ketine, ji bo çanda xwe bîr kirine. Em dixwazin bi rêya xebatê me çand û huner de van jînên me ciwan hem beşdarê kar û xebatê bidin hem jî çanda xwe naskirin de hem aliyê fikrî de hem aliyê bîrdozî de hem aliyê çanda û hunerê de peşketinekê ava bikin. Yani her zêde kar û xebatê me li ser vî esasî li ser vî bingehê ye. Tabii hin pratikên ku hatiye derketin em vana jî binirxînin. Ji ber ku hani em nikarin tene penaseyê çand bêjin ki işte derkeve ser sahne dûrika bêje an jî dîlanekê bike an jî em bêjî şanoyekê çêbike çand yan jî huner bi hev re tu gerek temsîla xwe yê civakê bidî yani. Ew temsîlê civakê jî herî bingehîn tu dikaribû çand û hunerên yên civakê me çînin yê resen tu her roj vî zîndî bike. Ji ber ku hani sistemekê heye ciwanên me taybet hem jînên ciwan hem jî ciwanên me bi taybet li şerekê pir zirav yê polîtîkayên şerê taybet ku em dibêjin mesela servan heylandinekê çêdikê. Kar û xebatê me her ser esasekê ew ciwanên me ku anha bi nav sistema de dihelin em dixwazin çanda xwe bir nekin, hunera xwe bir nekin. Hewildana me kar û xebatê me li ser vî esasiyê herî zêde. مامۆستا نەورۆز ئەحمەدە کلیپ وە چێگر یا کۆمە بێریڤان هەکە دژێک ئەندامەکەشیە کۆمە بێریڤانی بەلێم بژن تایبەت سەر شەهیدارە نرخاندنێ دەچینە ئەم بژن هەکە وەسترانێک ژی کرد سەرە چی کریە فسترانەکە مە چێکریش بە شەهیدا ڕاستیژی گەلێکی وسا ئەم ئەو بوون مەسەن مەگوم تشتێکی ئاوا بکەن مەسەن کۆما بێریڤاندا تشتێک مەزن شۆش ئالێ شەهیدا بەژیم مثلا بێژین ئەفسترانە مە نۆ چێکری بەر شەهیدێ ئێزدیا بوون و بەر جیهانیژی بوون نێکی وسا سەر کۆما وەرە بپەیوی کۆما بێریڤانم بێژین کۆمە وسا چقاس گرنگە تایبەتەن بێژن کەچێ نێزیت خانن ناودە جihê xwe bigirin berhemên xwe yî honerî yên civakî pêşkêş bikin. Hinek wisa komê me birî naskirîn. Ji xwe koma bêrîvan jî em wek hevalî jin ji mêj de me ev kom ava kirin. Me vê rastî jî berê ev tişt nêv me êzidiya de nebû. Bes niha jî sala 2024 wan de jî noma koma bêrîvan me dest pê kir ve komeka jin amezin me dest pê kir. Li vê komê de jî em strana dibêjin,
ام komedilan آباد کن کمد شانم آباد کن هر تشی کما بریوان مثلا ما درخت جدار و مثلا تشی سر هنری مثلا تشی سر ازدیاتی مثلا قلق تشمش و کمی آباکر هتا نهاش Em her tim dibêjin mesela pir kes dibêje çima hani çand û huner de çima beşa jin û beşa giştî heye. Em her tim dibêjin yani çand yeko afiran diye jine, huner afiran diye jine. Li vir de keda jin pir mazine yani. Çava civaka xwazayî de jin peşenge civakê kiriye. Ew bêj em dikarin bêjin ki ev berdewamên wî ye yani. Yani em mîrasê ku vî serdeme de jin peşengê civakê kiriye em jî şopa van jînan yani. Ji bo vî jî mesela em nikarin jin û huner bi hev re cuda bikin yani girêdayî hevin. Ji ber ku her zêde hunerê xwedî derketiye hunerê afirandiye jin bixwaye. Rolekê misyonê wî nav civakê de pir sereke heye. Li vir de roja me îro de mesela sistemê ku sistema kapitalizmê ser jîne ew qas şer dimeşînê ki gerek em vak jinên ezîdî gerek em peşî vî tiştê bigirin yani. Ji bo vî jî mesela huner taybet vî mijare de rola xwe misyona xwe nav civakê de pir baş dileyîze. Em nikarin bêjin ku jin nikare vî karê bike. Ana sistema kapitalîst de jin wekî meta bikartînin. Yani taybet ji bo aliyê huner de. De aliyê huner de xwe dikare hemû cîhanere, hemû cîhere, hemû civakê re xwe dikare bigîne. Ama li vir de jin mesela ber bi xerabbûyîn de mesela polîtikayên qereş ber bi xerabbûyîn de didim meşandin yani ev pir. Yeko her zêde bal dikişîne eve. Adin jî mesela me gotiye hani çand, huner, olu baverî yekî xwedî derdikevî jîne. Ama roja me îro de tu meze dikî her zêde dijî çanda xwe yan jî dijî olu baverî xwe derdikevî jî bi farka xwe de yan jî ne farka xwe de jîn bixwe. Ji bo vî jî gerek em vî mijare de xwedî van nirxan derbikevin. Rola me herî zêde li Şingalê de nav civaka me ezîdî de gerek em jîn li hemû aliyê de bixin nav kar û xebatê hunerê. Ji ber ku hunerê xwe dûrketinek pir mezin em li vir jiyan dikin. Ev jî rastiya xwe heye yani. Yani bir sistemê re mesela çawa bêjim eger îro taybet ji bo Şingalê em bêjin, em dibêjin Cûlûbergê yê Ezîdxanê pîr pîroz e yani. Li hemû cîhanê de jî her tim cil û çand û hunerê jin yê Şingalê yê civakê me ezîdî her tim balkêş e. Xwedî derketinek nîne. Li vir de em pirsgirêkek mezin jiyan dikin. Eger îro ji bo çandê xwe hunerê xwe xwedî derketinek çene bibe mesela ev pirsgirêkekê pir bingehîne. Ana cîlê xwe spî neacîbandinek heye. Ev mesela pirsgirêkek heye. Adin jî mesela dûrika kevin, kevner guhtar nakin. Mesela ev pirsgirêkek heye. Hem ji bo nav civanan da hem ji bo jinên civan da ev pirsgirêkek heye. Ji bo vî jî gerek em xwedî derketine vê her zêde bi rêya perwerde gerek em jin bixin nav kar û xebatê yani. Ji ber ku jin ew nasnameya xwe ye xwedî huner e, xwedî afirandin e tam baş nizane. Yani hatiye bîrkirin. Em jî dixwazin bi rêya kar û xebatê de jin vî rola xwe misyonê de hembera hunerê çi ye gerek em aliyê fikrî de bidin meşandin. Belê. Belê em bêjin win wek navendek ya çand û hunerî ji bo jinê Şingalê çi qasî giring e û hedefên we çi ne? Vallahi hedefê me pir mezin e. Em vî vekirî bêjin. Erê me navendekê ava kir. Ana xebatên me hem jin hem xebatên me zarok e. Em dibêjin zarok pêşeroja me ye yani. Eger roja îro em dikaribin li Şingalê piştî fermanê kar û xebatê dimeşînin evan jî bi saya şehîdan e. Me dehan şehîd li Şingalêdan hem vek civakê me ezîdî hem yekû ji bo rizgarkirina Şingalê bi fedakartî hatin li vir şer kirin. Ji bo şopa wan de em bimeşînin şehîd ji bo me li kar û xebatê me de herî bingehîn û herî esas e. Ji bo navendê me de jî mesela ji bo hişyarbûyîna jin xwedî derketina hunera xwe
gerek em aliye fikri ve aliye birdozi de ve aliye rekhsin kirine de hevdaneke pir mazindanin. Jiber ku hani em bu xazina xazin em nav sistemeke de jiyan dikin ev sistem hemma aliye de mesela qarejiye xwe ser jinin civan pir dileyzin. Ji bo vê giringiyê naven de li aliyê civakê de jî pir mühim e. Her zêde vî tiştê dikarim mînak bidim. Belkî hûn jî kem zêde li sosyal medya an jî nav nûçeyên de an jî hincêke de şopandine. Mesela salvegera rizgarkirina şengalê me danseke derxist. Dansa vejin. Dansa vejin aslında temsiliyata jinin kuketine deste Daiş'e ve pişte hatine rizgarkirin bu. Mesela ev dans pir mesela aliye hem nav civakemede hem derdürde mesela bir pir balkışand. Jiber ku rastiye ku hebu tu rastiye civaket bir rea hünerere nişan dedi civakere. Ev her mühimu mesela her zedetir kes baver ne dikir ku ev dansa ve nişin galede derketiye. Yani jiboyma her giring ev bu. Xabateki bingehin ku belki pir xabat men beşant u dibeşininci eme bimeşininci ama bak strana koma berivan ye şehiden velateme u adınca dansa ve jin ku lissala 2025'de yani nav şingalo derdürdeci mesela pir navu denk bu. Jibe ku ne baver bu yine jin hem nav civakede hem nav gişti gelleme de diyare yani. Pir diyare. Jibe mesela kes baver ne dikir ev dansa ve jine şingale çekiriye yani jinen me ezidi çekirine. Hatta hen nuçenku cuda derketi bun. Eza qazım nüfer nav bidim ama hen nuçenku derketi bun encamda hani gotubun ki em baver nakin ev tişli şingale de derketiye. Yani be hevi buyine ki be baver buyine ki heye. Jibovici irade ejin gerekem xortur bikin em taybet mesela vi müjarede hem reqsın buyineme hem hevuldaname heye yani. Navend giringe ana pir jinin civantên diçin duxazin nas bikin duxazin hünere xwe nas bikin heskirinek jî heye ama li vir de tiştekî eşkere heye ku mesela civakê de heş hüner vekî sanki işte tu derdikevî sahnê xelas bû çû an jî işte ez ê amûrekê le bidim xwe fêr bikim xelas bû çû fikrekî yani fikrekî wisa hatiye avakirin ama hüner aslında hestekê yani. Jin her zêde eşe xwe heskirine xwe jiyanê xwe li hemû tiştê xwe bi rê hünerê re peşkeşî civakê dike. Yani vî yani vî halê xwe mesela mirtehe yani. Dema jin hünerê re mijûl dibe aliye rihî de, aliye halî nefsî de, li hemû aliyê de çawa mirteh dibe yani. Rahat dibe. Yani ew qaz jin ji bo hüner ji bo jin pir giring e. Em nikarin ji bo destpêkê de jî got em hüner û jin nikarin li hev cuda bikin. Ji bo wî jî mesela em anha ji bo hem hüner me li civakê de neyê ji bîr kirin em mesela zarokan perwerde dikin. Em dibêjin ya zarok pêşerojamenin. Ana mesela dehan zarok bame perwerde dibînin. Bi hezkirin, bi coş, bi kêfxweşî ji bo çanda xwe bîr nekin, ji bo hünera xwe bîr nekin dikaribûn temsiliyata xwe yê civakê me ezîdî ne tenê ji bo şîngale dikarin her dere çar parça Kurdistan û ji derve welatê jî dikarin temsiliyata vê bikin ji bo wî jî xebatê jin jî xebatê zarokan jî ji bo me herî mühim e herî hesasî ye. Belê. Belê em bêjin taybet jin şingal de aliye honerî de çawa ye. Jin yani heskirinek hembere hünere heye. Belê. Yani em zanin aliye çandî de herî zêde wek jin çanda xwe parastiye. Ama hinekî ji honer dûr ketiye. Divê çawa nirxînî sedemên wê çî ne? Normalde aslında em bêjin ki yekû anha çanda ezayîtî berdevam dibe eger ne hatibû ji bîrkirin ew dayîkê me Amir Mezin bana xwedî derdikevin. Min numuneyê cilê spî de. Ne? Hatta na jî dayîkên me bi cilê xwe spî bi çanda xwe diparêzin. Lê nifşên nû yekû an vî serdemede gencên me mezin dibin, ciwanên me mezin dibin
mesela li çanda xwe dur ketine, hünera xwe dur ketine. Hezkirinek hemberî hüner heye, ne kunîne. Ama hünerekî çawa ye? Li gor sistema kapitalist peşiya me dayîne ev hüner. Yekî taklit. Mesela taklide Avrupa. Mesela ev xateriyekî ji bo hünerê me, ji bo çanda me ezayetê xateriyekî pir mezin e yani. Ji bo vî dibêjim gerek ev çandekî hünerekî nav civaka me de heye gerek yani em xwedî derbikevin. Em ê nasnameya çand û hünerê ezayetê em ê xwedî derbikevin ku van însanekî bi hünerê xwe hez nakin. Yani hünerên kevnar. Mesela îro dayîk û bavên me, pîr û kalên me mesela lawincan dibêjin, dûrikan dibêjin, hewnik kevnarin, kevne şopînên. Mesela ne ecîbandinekî pir mezin heye. Dibêjin dûrikekî pir kevne, di çi bikim. Ama nizanin ku her dûrikekî stranekê ye, çîrokekê ye, fermanekê ye. Yani hemû bi mananin yani. Ne ku hani em bêjin ku yekî derketî hema wisa rûniştê buqada wisa dûrika gotin. Na wiha ye. Her zêdetir mesela ne em bahsê heft û çar fermana dikin yani. Her dûrikê de bahsê fermanekê dike. Her dûrikê de bahsê çîrokekê dike. Her dûrikê de evînekê, aşkekê bas dike. Vana hemû nirxên civakên yani. Ama li vir de me gotiya şengal li her aliyê de êrişê revekiriye yani. Dijmin dixwazin li Şingalê de taybet aliyê hünerî de êrişê civakê bike, êrişê ciwanan me bikin. Eger civakê de taybet ciwanan me de eger zanabûne dijmin nebe zanabûne şerên taybet yani polîtikayên ki qirêj de meşandin nebe berbe helandine vere biçi. Ana civanên me vî rewşê denin. Em jî dixwazin bi rêya kar û xebatê xwe hünerî de taybet jin em dixwazin vana van polîtikayên dijmin rizgar bikin. Ama hem berevî hem xwestek heye hem jî vî xwestek dûrketin jî heye. Ez jî ji bo me pirsgirêkeke bingehîne ji bo civakê me. Belê. Belê saada xweş gelek spas. Herî dawî jî gotineka te hebe em bêjin taybet jinên şingal re aliyê honer de aliyê çandî de çawa bibne yek çawa lê em bêjin çand û honera xwe xwedî derkevin kerem be. Me zaten nirxandina xwe herî zêdetir ser vî esasê got. Eger îro em dixwazin çanda xwe hünera xwe berdevam bikin xwedî derketineke pir mezin pêwîst e. Em zaten wekî mamosteyên ku vê kar û xebatê re mijîl dibin ji bo me herî bingehîn jî em çanda ezdayetî hünera ezdayetî biparêzin. Ji bo vî bangavaziyê min ev e ku hemû jinên ciwan yek ku me guhtar dikin xwedî hünera xwe derbikevin. Xwedî dûrika xwe derbikevin. Xwedî çîroka xwe derbikevin. Her zêdetir xwedî şehîdên me em derbikevin. û adin jî herî bingehîn û esasî jî cinên ku li destê Daişê de 2014 de ketin destê Daişê rizgar nebûne. Em taybet ji bo tola van jinan rakin em xwedî hünera xwe derbikevin. Kengê me xwedî derket ew dem em digîjin ku me şingal rizgar kiriye. Me jinên şingal rizgar kiriye yani. Ji bo me herî bingehîn esas ev e. Xwedî derketine hünerê te xwedî derketine şingalê ye. Xwedî derketine hünerê te xwedî derketine olû baverî ezdayetiyê ye. Ji bo vî ji bangavaziyê min ev e ku em hemû jinên ciwan beşdarî kar û xebatê çand û hüner dikin û em bendewariya wan jî dikin. Em jî spas dikin ji bo bernameya îro jî. Em jî kêfxweş bûn ji bo beşdarbûnê vê derecê.